Niha gundê Enegil hewa ku ew milek çete hewl didin bikevnê de ji aliyê şervana ve dibin hedef li ku dibînin. Hedef li cihê xwe dikeve. Şer pevçûn dewam dikin ji xwe. Lana hevalek min peyvî û guhêla min eşba. Got hevala got wan perdandî. Got got meytê wan cenazetê wan got hima gunda avêtî. Wa. Erê wala. Lana hêla min eşba. Hevalê me wan wan perdandin. Wala xwedê. Got hema ji gund reviyanê got hema meytê wan erdê. Wa. Û hevalê me got ser wan girê dane û va vê dest pê kir.